Duh roja Înê du teqîn li bajarê Swêde ya ku piraniya neşteciyê wê Durzî ne yê başûrê Sûriyê çêbûn û di encam de 26 kes hatin kuştin û piştre xwepêşandanên nerazîbûnê hatin lidarxistin û peykerê serokê berê yê rejîmê Hafiz el Esed herifandin. Li gor ajansên nûçeyan duh piştî nîvro du otomobîlên bombekirî kesayetî ayîna Durzî Wehîd Belûs li bajarê Swêde xistin armanc û di encam de ew kesayetî ku dijberiya rejîmê dikir li gel 25 kesên din jî hatin kuştin û bêhtirî 40 kesê din jî birîndar bûn. Piştî kuştina wan 26 kesan, xelkê Swêda rejîmê bi encamdana wê tawanê tometbar kirin. Û xwepêşandanên nerazîbûnê li seranserî wê bajarî ku piraniya neşteciyê wê Durzî ne derketin. Xwepêşanderan êrîşê avahiyên hikûmeta rejîma Esed kirin û şer û pevçûn di navbera xwepêşander û hêzên ewlekariya rejîmê de derketin. Piştre xwepêşanderan dest danîn ser avahiyên leqê parastina siyasî û avahiya polîsên leşkerî di bajarê Swêda de û hêzên rejîmê xwe vekişandin û peykerê serokê berê rejîma Sûriyê Hafiz el Esed herifandin. Her wiha xwepêşanderan avahiya parastina cînaî ji şevê din ve dorpêç kiriye û heta niha ew dorpêç berdewam e. Ji alîkî din ve hêzên rejîma Esed rêya sereke ya di navbera Swêda û Şama paytext de girtin da ku xelkê bajarokê Ceremana neçin Swêda û piştgiriya wan nekin. Ji alîkî din ve endama desteya siyasî ya hevpeymaniya opozisyona Sûriyê ragihand ku ew teqînên ku li Swêda çêbû rejîma Sûriyê encam daye da ku serhildana Swêda binpê bike lê xelkê Swêda guh nedan rejîmê û xelkê xwe nekuştin. Wê endama hevpeymaniya Sûriyê metirsî ji encamdana rejîma Esed ji komkujiyan di derheqê xelkê Swêda de ragihand û got rejîm berpirsyaretiya her karekî li stûyê xwe digire. Parêzgeha Swêda li başûrê Sûriyê dikeve û piraniya neşteciyê wê Durzî ne û ji destpêka şoreşa Sûriyê ve bi eşkere tevlî şoreşê nebû.